Remezanê berê milet her kes rojî bû bütün çarşî mesela lokanta, qehwe ewana qapalî bûn. Îro jî her kes açik saçika hûn dibînir. Her kes açik saçik yê rojiya xwe dike kesî haş xwedê tune. Degwerê. Onun için farka Ramazanê berê niha zaf gelek e. Eski Ramazanlar gerçekten daha güzel oluyordu. Daha e, görkemli oluyordu. Eşê salî me. Niha ferqa wana zaf e. Yê berê tê bîra min bavê me pîrê me me re digot bi nan dew digirtin. Nan zî bi dew digirt dîsa rojî nedixwarin. Zaf önemliya wê na hebû zaf önemli. Dixebitî heta êvarê kêlendî dikişand tirpan dibin dîsa rojî nedixwarin. Cem niha heye mêrg erebê da jî çeşe rojiyê dixwe. Değişim xwedê xwedê islah bike xwedê baş bike. Xwedê baş bike. İnsan mesela berê baş bû. İnsanê niha na. İnsanê berê daha baş bû. Ramazanê berê kam êdî em lê aramiş peyda nakin. Niha welê hatiye ku cînar naşte mala cînarê. Apartmanekî 20 mal tê dane yê kapiyê yekê naweket. Mehelekê da çar mala çi çar mala te naçe berê wisa nebû. Gund bi gund geriyan xêjî gundan gundê dî çûne eydan da. Niha çi tiştekî me nemaye. Bereket zata erdê re bûye. Ne saygî maye, ne sevgî maye. Gerçek yani yê berê em lê aramişken çi nîne rabiye heme rabiye. Ji me ye. Ji kê jî em nizanin. Navê me Abdurrahman Erörs. Ramazanê berê ev nehmeta kêm bû haqas nîbû ema miletê wî çay qenaetkar bû xaş bû. Akşam acaba bir çorbayı da olsaydı diye bir misafir nasıl bulur? Bir misafir fakir nerede bir vereyim? Şimdi o mesele yoktu. Kurban.